Rojek bi navê Roja Cîhaniya li hember derketina gendeliyê hatiye diyarkirin. Lê gendelkar çi rojan ji bo encamdana gendeliyê ji dest naden. Gendelî tenê taybet bi Herêma Kurdistan û Iraqê nîne, belku diyardeyek cîhanî ye. Ev e nexşeya cîhanî ji warê gendeliyê ye. Du li ser sê welatên cîhanê ji destê gendelkaran dinalin. Gendelterîn welat li Bakurê Efrîqa û Rojhilata Navîn in. Li gor ev amara ku Rêxrava Zelalkirina Navdewletî berhev kiriye, ev welatên ku xwedanê sîstemek demokrasiya cihgirtî ne, kêmtirîn rêjeya gendeliyê tê de hatiye tomarkirin û bervajoya vê, ev welatên ne aram in û sîstema siyasiya wan demokrat nîne, bilindtirîn rêjeya gendeliyê tê de hatiye tomarkirin. Rêxrava Rûnkirina Navdewletî hêjta raporta sala 2016 an li bareya gendeliyê belav nekiriye lê her sal di rêzbendiya welatên gendel de guhertinên kêm çêdibe. Li gor raporta sala 2015 an a şefafiyeta navdewletî, Danmark paqijtirîn welat li ser asta cîhanê ye û paşanê Finland, Swêd, New Zealand û Holland wek paqijtirîn welat hatibûn diyarkirin. Lê ji warê gendelî we Somal anku Somalî gendeltirîn welat e û paşanê Koriya Bakur, Efxanistan, Sûdan, Angola, Lîbî, Iraq di rêzbendiya gendeltirîn welata hatine xuyakirin û Iraq jî di rêzbendiya heşt welatan de ye. Rojhilata Navîn û Bakurê Efrîqa zêdetir ji her derê bi destê gendeliyê we dinalin. Tenê sê welatên navçeyê di rêza welatên paqij in û rêjeyek kêm gendeliya wan hatiye tomarkirin û ev jî ev e ne, Îmarata Erebî, Îsraîl, Urdun. Gendeltirîn welatên navçeyê jî li gor rêzbendiyê ev e ne ne, Sûdan, Lîbî, Iraq, Yemen, Sûriya û Îran. Li gor nêrînên vekolerên vê rêxravê, di van salan de ji ber zafbûna milîşya û hebûna hizbên siyasî yên xwedan hêza çekdar rêjeya gendeliyê zêde bûye. Milîşya û ev hizbên siyasî ku hêza çekdar hene mîna grûpên mafyayî rabûn rûniştinên dikin û bizavê didin, bi hêza xwe dest danên ser samanên welatên xwe û guhdariya yasa û dadgehan nabin. Her du diyarde jî li Iraqê heye, bi dehan grûpên milîşya hene û hindek ji hizb û serkirdeyên siyasî jî bi xwe hêzên çekdar hene. Her li gor raporteke dî ya Rêxrava Zelalkirina Navdewletî ku li heyva Golana îsal belav kiriye, di welatên Rojhilata Navîn û Bakurê Efrîqa polîs û dadgeh her bi xwe yek ji gendeltirîn saziyan e. Ev e di demekê de ye ku her du damezrawe roleke girîng ji bo rawestandin li hember gendeliyê hene. Li neh welatê Rojhilata Navîn ku sê welatiyê wan şola wan ketiye dadgehê yek ji wan mecbûr maye ji bo meşandina karên xwe bertîlê bide karbidestên dadgehê. Ji her çar kesên ku ji aliyê polîs hatine girtin yek kes bertîl daye hêzên polîs. Li Herêma Kurdistan zêdebarî ku her roj ji aliyê welatî û medyayan gazinde û lomeyek zor arasteyê desthilat û hizbên siyasî tête kirin, lê hêjta gendelî di asteke metirsîdar de maye. Parliman wekû saziyek ji bo çavdêrîkirina karûbarên hikûmî ji kar ketiye. Para gelek ji welatiyan çi bawerî bi amarên hikûmetê li bareya dahat û firotina neftê çinînin. Bi nêrîna gelek kesan dadgeh ji ber destêwerdana hizbî neşên û nikarin bandorek baş hebin û çendîn sedemên dî welê kiriye ku binbirkirin yan jî kêmkirina gendeliyê bibe hêviyek mezin. Her çende hikûmet bi xwe dibêjî bi alîkariya Banka Navdewletî hevil didin gendeliyê nehêlin.